Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rebbê alemê, qanûn û nîzama neyasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûsif ayeta 25 a. Dema ku êdî Yûsif li mala mezinê Misrê bû, ji xwe re kirîbû anîbû malê û ji pîreka xwe re got, Got qedr û qîmetê wî bigire, jê re qenc û baş be. Dema ku êdî giha xortaniya xwe, emrê wî bû sih salî wan a, Allah Teala dibê me hukm û ilm dayê de, ha bi vî miqamê em însanê qenc û baş Em pê got qenciyê dikin em mukafatê didine we. Neyîdî we rawedetu teklîf li Yûsif kir. We rawedetu teklîf li Yûsif kir elletî huwe fî beytîha ew pîreka ku Yûsif di mala wê de ye. Yanî Zuleyxayê teklîfa Yûsif kir an nefsî li ser nefsa xwe. Yanî daxwaziya xirabiyê jê kir ku pê re ne qencî û ne başiyê zinayê bike. Wa xelleqet el ebwaba û Zuleyxayê derî jî deriyê malê girtin û weqalet û Zuleyxayê ji Yûsif re got, Heyte leke, bilezêne ba li wê daxwaziya min e li ser te. Baskî ve were. Qala, Yûsif got, Meazallah, ez xwe bi Allah Teala muhafaza dikim ji vî tiştî. Yanî ez xwe bi Allah Teala muhafaza dikim Ji vê neqencî û nebaşiyê, ji vê xirabî û pîsîtiyê. Înnehu, evê ku ez kirîma, Rabbî, Xwediyê min e, xwedîtî li min kiriye, seyîdê min e, ehsene meswaya, qedr û qîmetê min xweşik girtiye, ez xayintiyê lê nakim di malbata wî de. Înno muheqeq la yuflîhu'z zalîmûn, kesê zalim yanî zinakar îfleh nabin. Yanî dema ku ez teklîfa te qebûl bikim, eva ez dibime ji zalima. Zalim jî ti carî kar û qezenc nakin û bi ser nakevin. Weleqed hemmet bîhî, Evê Zuleyxayê pîreka mezinê Misrê qesda Yûsif kir, meyla Yûsif kir, yanî xwest Yûsif pê re rakeve û hemme bîha, Yûsif jî bi tebîetê xwe yî beşerî, ewî jî meyl li ser Zuleyxayê çêkir tebîetê beşerî, lê belê lewla en raa burhana rabbihî, heger ku Yûsif delîla Rabbê xwe nedîtibana, wê bi ya wê Tebîetê beşerî, însanî, ku meyla însanî tu bikê nekê meyla zilam ser pîrekê de ya pîrekê bi ser zilam de ya. Naxwe Zuleyxayê niyeta li ser Yûsif kir. Di dilê Yûsif de jî bi tebîetê xwe yî beşerî qest li ser çêbû Lê belê lewla en raa burhana rabbihî heger ku burhana Rabbê xwe nedîtibana wê ew jî daxwaziya wê qebûl kiribana. Weke niha mînak vêga însanekî bi rojî, misliman heyva Remezanê rojî digirin. Rojiya wa di havînî de jî bê, cana Remezan di gevê havînî de. Em misliman cana 17 saeta rojî ye. Ne got tebîetê me xwarinê naxwazê. Heta zarokê heft heşt salî rojî digirin. Qeweta wa pê dikeve. Evê ku rojî digirin ne ku yanî dilê wa naçê xwarinê, dilê wa naçê avê. Tebîet avê dixwaze, ne ku naxwaze. Zehf jî dixwaze. Tî bûne lê belê ew tirsa Allah Teala, ew bîr û bawerî û îman û teslîmiyeta wa ye ji Allah Teala re wa didê sekinandin, wa firên dike heta ku mexrib bang bide roj herê ava. Heger ne ji wê îman û bawerî û teslîmiyeta Allah Teala bana, çima însan rabê xwe 17 saeta di germa havînî de xwe ji avê û xwarinê xwe tî û birçî bihêlê? Yanî tebîet xwarinê dixwaze însanê rojî girtî, tebîet avê dixwaze. Haynî mesela Hezretî Yûsif jî ane her zilam pêxember jî bê tamê wî li ser pîrekê heye, pîrek jî tamê wî li ser zilam heye, lê belê Yûsif Her çiqa bi tebîetê xwe yî beşerî meyla Yûsif li ser çêbû jî, lê wê burhana Rebbê wî, ew ê delîlê weke wê îmanê, wê baweriyê nehişt. Mesela zehfê mislimana, zehfê mislimana Allah Teala Zewac nekiriye nesîbê wan, çi zilam çi pîrek. Ne got tebîetê wî zilamî pîrekekê naxwazê, ne got tebîetê wê pîrekê zilamekî naxwazê. Lê belê ew tirsa Allah Teala nahêlin ku nêzîkî zinayê bibin. Nahêlin. Lê lomanê Allah Teala dibê wela teqrebû zina, dibê nêzîkî zinayê nebin. Wadê got tu nêzîk bûyî tê bikevê tê de. Tiştê ku însanî nêzîkî zinayê dikin divê ku nêzîkî wan nebe. Înnehu kana fahîşeten we saa sebîlen Zina tiştekî fahş û çepal e û rêke pîs e. Weke însanê ku li ser qeşayê ji xwe re bireqsê, li ser qeşayê bileyîzê, govendê bike îlleh 100% îhtîmala ku bikeve bişemtê devereke xwe bişkênê heye. Êdî ji bo ku neşemtê bila baskê qeşayê ve neçe. Ha kezalîka bê çawa ev burhana ha meşanî wî kir bi vê burhanê ji wê neqenciyê dûr ket. Lînesrîfe enû sû'a ji bo ku Em wê neqenciyê em jê dûr bikin, yanî xayîntî bi seyîdê xwe re nekin, wel fehşa em wê fehşatiyê, wê zinayê em jê dûr bikin. Innehu min îbadînel muxlisîna, ev Yûsif ji wan ebdê me yê muxlis, yanî di îbadetê xwe de xalis bû Allah Teala bû. Yan jî muxlasîna ji wan ebdê me ku hatibûne neqandin. Belê. Westebeqa el baba. Her dua lezand. Yûsif jî û Zuleyxayê jî. Lezand e baskî derî va. Ewil Yûsif baskî derî ve çû got xwe xilas ke ji nav lapê wê. Zileyxayê jî pey ket got wî zetim ke û ji pişt ve kirasê Yûsif zetim kir û baskî xwe ve kişand. Ve qeddet qemîsehu û kirasê Yûsif qetand. Min dubûrin ji pişt ve. Wa elfeya û her dua Yûsif jî û pîrekê jî Zuleyxayê jî dîtin seyîdeha mêrê wê jinikê dîtin ledel babî seyîdê wê yanî mêrê wê pîrekê li ber derî dît. Rabû Zuleyxayê bi dest xwe re xwe da paqijiyê yanî got bê tiştek li dora min nîne û qalet îdî jinikê ji mêrê xwe re got ma cezau men arade bi ehlike suen çi yê cezayê got neqenciyê bi ehlê te yanî bi malbata te yanî bi jina te neqencî xwestiya cezayê wî çi ye? Ti cezayê wî nîne illa en yuscena ji hebs Hepskirinê pê ve, gowerê hepskirin û zîndankirin pê ve ti cezayê wî nîne, ew ezabun elîmun yan jî ezabekî bi êş, yanî lêxistin, lêwerêkirin. Êdî qala Yûsif got, xwe bêrî kir, got hiya rawedetnî en nefsî, got wê teklîfa. Min kir. Teklîfa nefsa min li xwe kir. Ve şehîde şahîdun Şahidek bû şahid min ehlîha ji ehlê wê pîrekê. Halo got. Got în kana qemîsuhu qudda min qubulin. Got heger kirasê Yûsif ji alî pêş ve qeteha bê. Fesedeqet naxwe Zuleyxa rast dibêje dawa xwe da û wehwe Yûsif mînel kazibîn ewî ji derewkara ye. Lê wên kana qemîsuhu lê heger kirasê Yûsif qudda min du bolî ji pişt ve hatibê qetandin fekezebet Naxwe Zuleyxa darawa dike û wehwe Yûsif mîne sadiqîne îj rastgoya ya. Felemma raa çi zemanê ku mêrê Zuleyxayê dît qemîsehu dît ku vayê kirasê Yûsif qudda min du bo min du borî ji pişt ve hatiye qetandin qala got Innehu ku muheqeq ev gotina te ya got bê ma cezayê wî çi ye ê ku neqencî bi ehlê te kiribê ha ev ma min keydî kunna ku ev ji wan pîlanê û dek û hîlê wen in ê pîrek nû. Inne keyde kunna pîlanê we dek û dolabê we Azîmun ey pîrek nû. Îdî mêrê Zuleyxayê ji Zuleyxayê re got, Go ev gotina te ya, go tu dibê ma yê go neqenciyê bi ehlê te bixwazê ma cezayê wî çi ya? Go ev ji hîle û pîlanê we na, hîle û pîlanê we mezin in. Peyra mêrê Zuleyxayê go, Yûsif a'riz an haza. Go ya Yûsif, go dev ji vê meselê berde. Yanî bila belawela nebe, bila kes pê nehesê, ehlê bajêr pê nehesin. Westexfîrî û ey Zuleyxayê jî tu jî daxwaziya efwa xwe bike lî zenbîkê ji bo gunhê xwe. Înnekî kuntê mînel xatiîn ey Zuleyxayê tu ji sûcdara yî. Yanî te xeta kiriya, te xeletî kiriya. Lê belê tu bikê nekê xeber bela bû, xeber bela bû. Weqale niswetun fil medînetî di wî bajarî de hinek pîrek mîreka gotin, Got îmraetul ezîzî turawîdu fetaha, got jina ezîzê Misrê, jina serokê Misrê daxwaziya kolê xwe, ebdê xwe, xortê xwe yanî wî kolên mala wê daxwaziya wê li xwe kiriya, an nefsihî li ser nefs daxwaziya Xortê nefs mala xwe kiriya, an nefsîhî yanî nefsa wî li xwe xwestiya. Qed şexefeha hubben wala hejêkirinek ketiya nava wê de. Inna lenaraha muheqeq em wê dibînin fî dalalin mubînin em dibînin ku ev di rêşaşîtîka eşkere de ye. Erê. Êdî felemma semi'et bimekrihinna çi zemanê ku jina mezinê Misrê bi van gotinê pîrekê bajêr ku va xîbeta wê dikin û behsa wê dikin rabû çi kir arsalet îleyhinna xeber şiyan pey wan. Dawetiyê ji wan re şiyan wa a'tedet û hazir kir lehunne ji wan re mutteke'en yanî xwarin yanî xwarineka amade haziriya mêvana yanî xwarineke ku bi kêrê were jêkirin. Wa atet kulle wahidetin minhunne sikînen û her yekê ji wan kêrek kire destê wan de. Û wa qalet û îdî jina mezinê Misrê Zuleyxayê got, Uxruc aleyhinna, got derkeve nav va pîreka li ser va, derkeve darî wan. Felemma raeynehu, çi zemanê got ew pîrek çav pê ketin, ekbernehu, wî mezin dîtin. Yanî di çavê xwe de zaf mezin dîtin. We qetta'na eydiyehunna û destê xwe birîn bi kêrê û ji xwe pê jî nehesiyan. Kêr li destê xwe dan û pê nehesiyan. Lewra hişê wa, qelbê wa li ser xweşkatiya Yûsif bû. Û we qulne û wan pîreka got, Haşa lillahî, got ma Allah Teala paqij didêrin, ma haza beşeren, ev Yûsif ne însan e, în haza îlla melekun kerîmun, got ev ya Melaîketekî qenc e. Yanî hengî xweşikatî lê hebû. Ev ne yanî exlaqê, ev ne normal xweşikatiya însana ye. Yanî nîvê xweşikatiyê di hedîsa Pêxemberê aleyhîsselatu weselam de dibêjin nîvê xweşikatiyê Allah Teala dabû Yûsif. Qalet îdî jina Ezîzê Misrê got, Çi zemanê got dît got va pîreka teliyê xwe destê xwe birîna. Ha got fezalî kunna ha ev ya ji we re dibêjim. Ellezî lumtunnenî fîhî ev ewê got we ji bo wî we lewmel min dikir. Çima yanî hejê kiriya. Yanî ev dixwazê wilo xwe heqlî derxê mazereta xwe bidê nîşandan. Weleqed rawedtuhu Û muheqeq min wî daxwaz kir an nefsî, min nefsa wî li xwe xwest, min daxwaziya nefsa wî li xwe kir, lê festa'sama, xwe parast, xwe muhafaze kir, yanî qebûl nekir, li wê dilê îqrar kir. Jina mezinê Misrê sûcê xwe îqrar kir. Ve le'in lem yef'el ma amuruhu, got heger tişta ku ez emrê wî dikim nênê cih, Leyuscenenna muheqeq ew ê werê heps û zîndan kirin ve leyekûnen mine's-saxirîn û wê bibe ji wayê rezîn. Erê. Êdî wa pîreka jî jê re got, ya got biya mezina xwe bike, biya pîrekê bike. Vaye te tehdîd dike bi hepsê, bi rezîltiyê. Qala, êdî Yûsif got, Got Rabbî, ey Rabbê min, es-sicnu ehebbu îleyya. Got heps û zîndan bêhtir tê hejêkirin bal min ve mimma yed'ûnenî îleyhî, ji vê tişta ku dawa min, teklîfa min bal ve dikin. Yanî bila heps û zîndan bê û bila ne ev dawa pîsîtiyê bê ku teklîfa neqencî û zinayê li ser min dike, ez vê qebûl nakim. Ya Rabbî we îlla tesrif ennî, heger tu ser min nedê alîkî keydehunna, Pîlan û hîlê va pîreka tu li ser min nedê alîkî, asbu îleyhinna wê meyla min li ser wa ve çê bê, wa ekun mînel cahilîn wa ez ê bigerime ji însanê cahil û nezan yanî ê gunehkar. Erê. Demê zene ji vê ayetê hate fêmê. Mesela behsa got heger ez daxwaziya te qebûl bikim got ez ê bime ji zalima. Got zalim xilas nabe. Naxwe însanê zinakar zalim e. Însanê zinakar zalim e bi yek. Got ya Rebî heger tu berê min ji wan neguherênê ez ê bime ji cahila. Naxwe însanê zinakar cahil in. Ma heydî hema ew kesê ku zinayê dike, ê ma ne dewlet misada zinayê dike, zinayê qanûna xwe serbest kiriye. Ev partiyê we orgut û dewletê we yê layiqê demokrat, komûnîst, sosyalîst zina li cem wa serbest e. Heta ji bo zinayê malê zinayê kerxana çêdikin ava dikin û li wê dirê wa pîreka difiroşin, dişixulên û ser pişta wa pera qezenc dikin û esker û polîsê xwe jî dêne ber deriyê kerxanê dibê deqene rehet milet li wê dirê zinaya xwe bike. Heta wextê ku carna hinek bi qaçaxî zinayê dikin yanî pîreka difiroşin polîs dewlet bi ser wa de dikirê dibê dibê fihûş operasyonî çokertildî dibê fihûş çetesî çokertildî yanî derdê dewletê ne ku yanî bila zina newê kirin. Yaw dibê çima hûn li vê dirê ne di bin kontrola min de hûn dikin û ez vêrgiyê pera ji vir qezenç nakim. Weka Yanî îçkiya qaçax, çixarê qaçax, malê qaçax yan bê bila ez jî vêrgiya xwe jê bistênim. Ya wa nego yanî naxwazê zina werê kirin. Ya ew bi xwe zinayê dişixulênê. Îçkî, îçkiya qaçax yanî çixarê qaçax ya ew zerar in jî ew bi xwe difiroşê lê wadê ku vêrgiya xwe kara xwe jê nestênê qebûl nake. Yahûd bê fihûş çetesî çokertildî. Yahu ma qey ew ew fihûşa awa ku di rismî kerxana dewletê de tê kirin qey ew ne fihûş e, ew ne zina ye. Ji wê re musade dike lewra ew di bin kontrola wê de vêrgiya xwe jê distênê. Ewa dî vêrgiyê jê nastênê qebûl nake. Qumar, îçkî, faîz, Mesela, banka hemû faîz in, dewlet faîzê dike. Dewlet qumarê dileyîzê, Milli Piyango, Super Toto, Super Loto, at yarişî. Lê lê wadê got yek bêzna dewletê qumarê bilîzênê, îçkiyê bifroşê, çixarê bifroşê, faîzê bikê dibê tefecilik, dibê tefecî. Yaw tefecî me heme nego yekî gundî deyna bidê yekî û faîzê bistênê. Ê banqe û dewlet jî faîzê dikin. Ê de heydê de ji vê re jî deyn bikim. Naxwe qanûnê beşerî zalim in, cahil in. Lewra kesê ku zinayê musade bike ew wî dirêke pîs de ya. Tişekî fehş û çepel û rêke pîs e. Dev ji zinaya normal zilam û pîreka berda, îro musadê dikin hemû partî, urgut û dewlet heta partiya ku bi navê kurmanc e ku tiştek jî ji kurmancîtiyê re nekiriya wa 50 sal e kurmanca dixapênin. Ew bi xwe jî vê qûnekîtiya ku dibê zilam û zilam bila pev re pîsîtiyê bikin qebûl dike. Dibê ev jî tiştekî qenc û baş e û heq û mafê wa ye dibê zilam û zilam keyfa wa jê re hat bila pîsîtiyê bikin. Allah Teala dibê ev ya tiştekî fehş û çepal û rêke pîs e. Dibê ji bo wilo qewmê Lût min bire hilakê barana keviran bi ser wa de baran, bajarê wa ser û bin û kir, evan hemû dewlet û partî û orgûta qebûl dikin vî tiştî. Yûsuf pêxember ev dua kir, Festecaba lehu rabbuhu, Rabbê wî duaya wî qebûl kir, Feserafa anhu keydehunna, Allah Teala dek û dolab û pîlan û hîlê va pîreka ser guherand, Innehu huves-semî'ul elîm muheqeq Allah Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî zanê. Sima peyra beda lehum Ji wan re xuya bû, Min ba'dî ma ra'awul ayatî piştî ku ev qad delîl û nîşan dîtin ku vayê Yûsif yekî rast a, î bêriya, ti pîsîtî li dora wî nîne û Zileyxa virrek a. Beraata Yûsif dîtin jî rabû qerara xwe dan ku çi? Le yescununnehu ku em ê wî kine hepsê de heta hînin heya demekê. Yanî deqene ev mezinê Misirê paqijiya xwe, pîreka xwe nehetike yanî dina milet de were ji bîr kirin. Wextê ku nekine hepsê de, nekiribane hepsê de eva weke sûcdar dibû pîreka mîrê Misirê, qiralê Misirê. Êdî ku em ê bikine hepsê de, wextê ku em bikine hepsê de mana wê yanî sûcekî wî heye. Yanî vaye tiştekî Zuleyxayê tune ye. Aha bi vî miqamî. Yanî ev sîstema, sîstema taxûta wilo ya. Mecbûr yekî dikine hepsê, tu zan ew bi xwe jî zanin tu sûcê wî nîne û wî dikine hepsê de ji bo ku heqlî derkevin û çavê însanan de wî pîs derxin. Ha. Naxwe ew bi xwe jî zane. Ew bi xwe jî zanin ku ev însanê hev bêsûc e. Axiru de'wana enelhamdulillah Rabbil alemin Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Rabbê alemê ye.